Sûriyek federalî were avakirin bi saya xûna eva şehîda û hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê. Xwişk û birayên hêja, niha em ê bi hev re li gotina Encûmena Xocehî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî ji layê mamoste Bengînê Ehmedê Birho, endamê Encûmena Xocehî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li bajarê Dêrikê yê were xwendin, bila mamosta Bengîn fermo bike. Amadebûyên birêz, xwişk û birayên hêja, xelkên hazir ji hemî rengê xwe û bi hemî dengên xwe yê ku li vê dê hazir bûyîn ji pêkhatên mentiqa Dêrikê çi Kurd bin, çi Ereb bin, çi Krîstiyan bin. Çi Kurd bin, çi Ereb bin, çi Krîstiyan bin. Gelî bira, weke îro di dozdehê Adarê de di sala 2004 de rojeka reş ji Kurda re hat pêkanîn ji ber ku ew miletê hene Kurd di hundirê Sûriyê de li pêşerojeka baş dirênî û dixwest ku bikarê vî miletê hene bigihîne astekî welê ku doz û daxwazê xwe di azadiyê de di welatekî serbixwe û azad û hemî rengên aşîtiyê damezrîne li hundirê vî welatî de ji berekî bikarin ku ev xelkên vî welatî azad bijîn. Lê di nefsê wê wextê de jî xelkê guman kir ku mesela 12 Adarê meseleyekî.